Bi helkefta Roja Helbesta Kurdî û wek piştevaniyekê ji xelkên Efrîna Rojavayê Kurdistanê re. Her wiha bi helkefta bîranîna salvegera 34an ya bîranîna helbestvan Cegerxwîn li Almanyayê fîstevalek hat lêdarxistin. Duh li bajarê Essen yê Almanyayê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd û Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya bê alîkariya Komelgeha Hêlîn ya Rewşenbîrî ji bo bîranîna salvegera helbestvan Cegerxwîn çalakiyek bi navê Roja Efrînê hat lêdarxistin. Di wê fîstevalê de bi dehan kesayetiyên rewşenbîrî û siyasî beşdar bûn û bi sirûda Ey Reqîb dest pê kir û kesên amade xolek bêdeng ser canê pekrewanên Kurd û Kurdistanê rawestiyan. Parêzer Cemîl Îbrahîm gotina her du yekîtiyan, Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê û Nivîskarên Kurdistan Sûriya pêşkêş kir û di wê gotinê de behsa rola çand û wêje di helbesta Kurdî de û bandora wê ser zimanê Kurdî û erkên ji nivîskaran tê xwestin da ku berhemên wan bikevin ber xizmeta miletê Kurdî de kir. Piştî bi dawîanîna gotina Parêzer Cemîl, Yekîtiya Desteya Rêxistinê nexşerêya xwe berdewam kir. Her wiha hejmarek helbestên Kurdî ji aliyê helbestvanan ve hatin pêşkêşkirin, mîna Alan Bêwar, Ehmed Xuristî û Hefîz Ebdulrehman û Mehmûd Beko û Mihemed Ferman, her wiha hejmarek din ji helbestvanên Kurd ew helbest pêşkêş kirin û bêhtiriya helbest û gotin li ser birînên Efrînê bûn û binpêkirinên derheqê welatiyan de tên kirin û rewşa ku tê re derbas dibe. Di wê fîstevalê de bi dehan hezkiriyên wêjeya Kurdî ji revenda Kurdî ji gelek bajar û bajarokên Almanyayê beşdar bûn û hin helbestvanên Kurd ku rola wa di çand û wêjeya Kurdî de heye ji aliyê Yekîtiyê ve hatin xelatkirin. Mîna helbestvana qedirgiran Vejîn Kurd û ji ber ku ne amade bû, helbestvan Gulîstan Awaz li şûna wê ew xelat wergirt û hin bawernameyên rêzgirtinê jî hatin pêşkêşkirin wek nivîskar Qado Şêrîn yê ku behsa rola Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriyê kir û spasiya desteya rêxistinê ji vê fîstevalê re kir. Nivîskar û rojnamevan Înayet Dîko yê ku behsa giringiya pabendbûna helbesta Kurdî bi rêzmana Kurdî kir. Ebdulkerîm Ferman ew jî ji ber ku rola wî di çand û wêje û helbesta Kurdî de heye. Her wiha rewşa Efrînê jî di wê fîstevalê de. Di dawiya fîstevalê de desteya amadekar ji çalakiya re hin xwarinên ji kultûra Kurdî wek bîranîn û vejandinek ji folklora Kurdî re pêşkêş kirin. Û hunermendê Kurd Hisên Şakir jî ew fîsteval bi çend stranên netewî û bi taybet stranên ser Efrîna birîndar bi dengê xwe yê zelal bi dawî kir. Li dûrê gewdeh û li dûrê gewdeh û giyanê te.